Zêdetir ser van civînan taybetî jî derencamên wan em ê birawestîn berêz Silêman Ûsû endamê Şanda Eniya Aştî û Azadiyê ji bo Moskowê ji Îstanbulê payekî rasta xwe digel me de bi berêz Silêman ev demê baş derencamên dawiyê bi taybetî jî civînên giring gel her du aliyên sereke ji bo çareseriya pirsgirêk û aloziyên di nava Sûriyê de we pêk anîn. Dawî derencam çi bûn taybetî jî rêyên çareseriyê û lêknizîkkirina aliyan? Baş e, spas, silav ji te û hemû temaşevanê te re. Bi rastî ev şand ê yanî bereya aştî û azadiyê bû ji sê pêkhatiyên sereke di Sûriye de bi yanî bi cî tê Kurd û Siryan û Aşûrî û û Ereb. Ev şand çû li gor daxwaza me yanî di programê me yî wek bereyê wek cebhê nû em ê li ser dewletê giring bigerin ê ku destê wan ew ê ku rolek wan î giring di di çareserkirina siyasî di Sûrî de heye ji bo em dengê xwe bigihînin wan û ji bo em Armanc û daxwazê yanî vê eniyê bigihînin wan ka ji bo çi çêbûyî, bi çi awayî çêbûyî û çi li pêşiya wê heyî. Bi vî rengî belkî pêşwazîk ji vê şandêr çêbû ji qîbel wezîrê derve yê Rûsî û cîgirê wî Bogdanov û bi rastî jî ev em îtîbar dikin wek cebha aştî û azadiyê em dibînin ev Tiştekî gelekî giring bû bi nisbet ji me re dewletek wek Rûsya a ge rolek wê giring di di Sûriye de heye û çareserkirina siyasî de heye. Me baş dengê xwe gihandinê, me got miletê Sûrî bi temamî nema tehmûl dike birçîbûnê û zehmetiyê. Em dixwazin hûn wek Rûsya rolekê birîzin, dextekê bikin di aliyê ku çareserkirinek siyasî di Sûrî de çêbibe di zûtirîn dem de. Her wiha me ehdaf û wek dibê armancê vê bereyê ji wan re yanî daxuyanî kirin û em wek pêkhatiyên vê bereyê em kesnî yanî li ser xaka xwe ne, em li hundir dijîn, em temsîla miletekî dikin. Her wiha em wek endamê vê bereyê em di di hêzên opozisyona Sûrî de ne, em di lijna destûrî de ne, em di Heyet tefawut de ne yanî rolek me yî baş giring heye. Me yanî daxuyanê kirin ino ev bereya hanê dibînin ino Sûriya welatekî pir netew e. Kurd û Siryan û Aşûrî û Tirk û Ereb tev di tê dijîn divê mafê van van pêkhatiyan pêşeroja Sûrî de. Rûsyê behs bikim çunke ji we re ragihandbû hewlên cudaxwaziyê ji aliyê ve tên dayîn taybetî ji Rojhilata Firatê yanî piştevaniya Amerîkayê. We jî bersiv da we got tiştekî wisa nîne. Ew peyama we ya gihandiye Rûsyê, Moskowê dê bigehe Şamê taybetî jî ku hewlê cudaxwaziyê nînin. Çi bersiva wan hebû? Belkî yanî metirsî kulo li cem Rûsa hebû û Amerîkan dixwazin Rojhelatî Ferêt perçe bikin ji Sûrî. Me daxuyanê kirin me got dîtina me bi Cîfrî re tiştekî wiha me nedît. Yanî bêtir Cîfrî digot in hûn Kurd in û hûn Sûrî in û hûn opozisyon in û yanî hûn ji Sûriya pêşerojê re kar dikin. Me nedîtî ne di wê civata bi bi berêz Cîfrî re û ne bi dîtinê me yê cida jî ê bi Amerîkanan re çêdibin tişkî wilo hatiye terihkirin û dûr ê me wek Yanî Encumana Kurdî wek partiyên siyasî di Kurdistana Sûrî de di programê tu partiya tune yê cidabûn ji Sûriyeyê bi rastî me dî ev yanî tiştekî gelekî giran e û me got û ev ne heya taliyê wê rast bin ê me em dibînin pirsgirêka Kurdî di Sûriye de bi miletê Sûrî vatî girêdan bi bi çareserkirina siyasî di Sûriye de di pêşe Sûriya pêşerojê de hatî girêdan. Yanî bêtir em wilo lê dinerin û her wiha Amerîkan bi xwe jî vê vê yekê bi vî rengî lê dinerin yanî. Baş e xwe ji aliyekî ve her yek axiftineke cuda dibêje hîn jî nikarin xwe dûrî her du aliyan bikin. Çi Amerîka be çi jî Rûsya be li vê li vê navbeynê bi taybetî jî hewlên çareseriyê çawa bi zehmet ketîne. Eger em bêjîn çareserî nizîk be bi vê yekê yan jî aloztir bûye dîtina we. Di baweriya min de her du dewlet jî dewletnî giring in yanî wek bi erebî em dibên duwelul uzma ne di dinyê gişî de û giringî ku wan di yanî çareserkirina pêşeroja Sûrî de ye. Rojhelatî Ferêt bi temamî di di bin destê Amerîka de ye. Her wiha yanî deverên din bêtir di bin destê Rûsa de ye û deverê ê gav rejîmê girêdayî ye. Lîza, ji ber vê yekê em dibêjin her du dewlet jî rola wan giring e di çareserkirina pêş yanî çareserkirina siyasî de. Ev kengî îrada wan bixwaze wê karibin yanî çareserkirinê bikin. Em dibînin ev terhê wilo, ev axaftinê bi vî rengî yanî miro jê dixwîne û çareserkirina siyasî wê hebkî li Ez behsa Amerîkayê bikim, helwênê cidî hene ji bo danûstandinên kurdî-kurdî û heta niha jî berdewam in. Bes ez behsa helwêsta Moskowê bikim li beramberî danûstandinên kurdî-kurdî axiftina wan a çi bûye? Baş e. Ji me pirsîn û ka em dibîsin û yanî tişt ne di nav we çê dibin wek axaftinê kurdî kurdî ji bo hûn bigihên rêkeftinekê. Me got yanî ev yekhelwestiya kurdî, yekrêziya kurdî, ev daxwaza miletê me yê, daxwaza kolana kurdî yê û ji ber yanî ev daxwaza miletê me û berjewendiyê miletê me vê yekê dixwazin belkî berî yanî 2014 belkî bêtirî sê rêkeftin me PYD'ê emze kirin û mixabin yanî Yanî ev rêkeftinana bi cî hatin û pabendî van rêkeftina nedibûn. Îro ev yanî yanî wek dibê destpêşxerî ji cem dewletek mezin hatî, ji cem Amerîka hatî û ev hevpeyvîn di bin serperiştiya wê de û di bin çavdêriya wê çêdibin. Em dibêjin yanî ev tişkî gelekî giring e û û me yanî em cedî ne di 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 van yanî di van danûstendina de ku em karibin bigihên rêkeftinekê. Her wiha me yanî helwesta xwe diyar kir û ev yanî karê ku em dikin ne dijî keskî ji ji pêkhatiyên Sûrî, ne dijî keskî ji opozisyonê, ne dijî keskî ji dewletên Derdorî Sûriye ê me berjewendiyê miletê me dixwaze ku em yek bin û li ser hevdû bin ji bo ku em karibin rolek giringtir bilîzin di pêşeroja Sûrî de û di çareserkirina siyasî de. Bi rastî yanî wek Berêz Bogdanov mutefehim bû ji vê yekê re ku ji xwe wê çaxa ge Kurd nebin yek wê di pêşerojê de nikaribin îtîfaqekê bi keskî re bikin. Yanî wek me jê fêm kir û ew ne dijî Yanî Yekîtiya Kurdan û berê jî cida cida me yanî Birêz Bogdanov dîtî û her tim yanî digotin û divê hûn xwe bi ser hevdû din ji bo ku hûn karibin yanî yanî wek dibê îtîfaqata bi xeyrî xwe jîr bikin. Ez du du civînên gelek giring behs bikim. Ya yekê civînên Komîteya Destûrê Sûriyê Cinêfê ya duwayê jî civînên li Astanayê bi taybetî jî Girêdayî van her du ka têkelbînek çêbû, Rûsya diyar e dilgiran e yanî nabe ev tişt bên yanî têkelkirin. Her yek û taybet karê wê taybet heye. Nava her du kan de taybet helwesta Rûsyê çi ye ji bo mafên gelê Kurd Sûriya pêşeroj de? Helwesta Rûsya yanî di vê civata çûyî de wilo ji ber ku civat ne taybetmendî kurdî bû belkî ev mesele bi fireyî behs nebû lê ku em bi mafê hemû pêkhatiyên Sûrî re ne, em bi çareserkirina siyasî re ne di Sûriye de, em dixwazin yanî yanî wek dibê çareserîk çêbibe miletê Sûrî bi hemû pêkhatiyê xwe wek dibê bigihên heqê xwe ev bi yanî lê berî anha jî gelek dîtinê yanî di nav Encumana Nîştimanî Kurdî û di nav Rûsat çêbûnê helwesta xwe danî xuyanê kirin heta mesela ino pê re ne ino Sûriya dewletek ne navendî bi yanî pê re ne ino divê du xurfê berleman hebin yanî Nerîna Rûsî di baweriya min de baş zelal e di çareserkirina Yani çawa çawa du jûrên perleman berê Silêman ev pêşniyara Rûsyê bi taybet ji bo çawa du xurfên perleman mebesta we yani navçeyên Kurdî Rojhilata Firatê di destê Kurdan de be birêve birina wan yan jî çawa mesela? Ne nuh berî anha berî anha Berî anha wan yanî destûrek yanî wek. Reşpelika destûrekê diyarî xelkê Sûrî kiribû li Astana belkî û baş tê de yanî yanî wek dibê danûstendin li ser bû. Nû du yanî wek dewletek ne navendî bi Xurfak jê odak jê a ku pêkhatiyên Sûrî a wek dibê mukewînatê Sûrî bin û odak jê a ge berlemanê giştî bi a ku hemû miletê Sûrî tê de bê. Temam. Birêz Silêman Ûsû Yanî dewletek ne merkezî yanî yanî wek dibê ne navendî çê bibe di Sûriyê de û wilo mafê pêkhatiyên Sûrî hemû bibe cî bên. Birêz Silêman Ûsû endamê Şanda Eniya Aştî û Azadiyê ji bo Moskowê pakê rastexweş li Îstanbulê hin gelme de bûn. Zor spas bû. Spas ji we re jî.